Ger tu Kurdek esîl î, divê tu heq nas bikî, şurût û riknî Îslamê yeqîn û îxlas bikî, paşî bikevî cîhadê memleket xilas bikî. Kurd û Tirk, Ereb û Faris bi Îslamê bira ne. Şe'nê aba û ecdada li cîhanê beyan e. Lîderê me Muhammed e sallallahu aleyh ve sellem, xerîta me Quran e. Kesê bi xeyrî Quranê bike dawa mîlletê, ew semere peyda nake ji xeyrê êş û illetê, xasirê dîn û dinyayê wê bikeve zilletê. Te divê mîllet û wetan te îslam di bîr naê, ew bêdera te bê zade beyhude didî baê. Rojek di rojê te maye ev can biçe fenaê. Dînê îslamê e'la ye metirse heps û zindanê. Wekî Seîdê Nûrisî neşirkê hikmê Quranê, bikeve meydana cengê şehîd here li cîhanê. Welhamdulillah Rabbil Alemîn.